Xuşe û barî û baran e. Xuşe û barî û baran e. Nemêje ne li dûman e. Nemêje ne li dûman e. Tingî û mingî ya ewran e. Tingî û mingî ya ewran e. Xuşe û barî û baran e. Silav hevalno. Niha em ê ji we re demsalên salê bêjin. A a bana demsalên salê ne. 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 Dem baş hevalno em ê îro xwe fêrî demsalên salê bikin. Lê di destpêkê de em ê xwe fêrî tiştên girêdayî bi keş û hewayê ve bikin. Keş û hewa. Keş û seka. Baran. Zivistanî pir baran tê. Berf. Dema ku berf tê em berfemêran çêdikin. Mij yan jî dûman. Gava mij çêdibe mirov pêşiya xwe nabîne. Xunav. Di biharî de xunav ji gul û çîçekan ve tê xwarê. Birûsk. Gava birûsk divede dengê wê mirov ditersîne. Ewr. Dema ku ewr digihîjin hev baran tê. Bahoz yan jî bager. Dema ku bahoz tê daran bi xwe re dirake. Ba. Bayê bakur pir sar e. Vayê havîn tê tevî germ û tava xwe. Vayê havîn tê tevî şên zarokê xwe. Vayê havîn tê tevî germ û bayê xwe. Vayê havîn tê tevî şênkahiya xwe. Vayê havîn tê tevî germ û tava xwe. Vayê havîn tê tevî şên zarokê xwe. Vayê havîn tê tevî germ û bayê xwe. Vayê havîn tê tevî şênkahiya xwe. Havîn. Hewa gelek germ e, em kincên tenik li xwe dikin. Dibistan tehtîl dibin. Hin şagirt diçin ber derya, gol û çeman û ajnê dikin. Li hin welatan jî hin şagirt li kolanan av, benîşt û şerbetê difiroşin. Payîstê tev pelê rengo rengo, bayê payîstê tevî erd û dinya sar. Bayê payîstê tev pelên weşiyayî, bayê payîstê tevî bayekî dijwar. Bayê payîstê tev pelê rengo rengo, bayê payîstê tevî erd û dinya sar. Bayê payîstê tev pelên weşiyayî, bayê payîstê tevî bayekî dijwar. Payîz. Payîz hat, hewa bere bere, sar dibe, ba tê, baran dibare, pelên daran zer û sor dibin û diweşin, kulîlk û giya diçilmisin. Mirov amadekariyên zivistanê dikin, şev dirêjtir û roj jî kintir dibin, çûk ber bi welatên germ difirin. Va zivistan tê tev qeşa û berfa xwe. Va zivistan tê tevî sir û serma xwe. Va zivistan tê tevî rojên xwe yê kin. Va zivistan tê tevî şevên xwe dirêj. Va zivistan tê tev qeşa û berfa xwe. Va zivistan tê tevî sir û serma xwe. Va zivistan tê tevî rojên xwe yê kin. Va zivistan tê tevî şevên xwe dirêj. Zivistan. Hewa sar e, li gelek deveran berf dibare. Em kincên qalind li xwe dikin. Em berfemêran çêdikin. Em bi gokên berfê dilîzin. Daran pelên xwe weşandine. Çûkên koçber çûne welatên germ. Morî ketine morîstanan. Vayê buhar tê tev ba û barana xwe. Vayê buhar tê tev gul û kulîlkê xwe. Vayê buhar tê tevî keske sora xwe. Vayê buhar tê tevî jiyaneke nû. Vayê buhar tê tev ba û barana xwe. Vayê buhar tê tev gul û kulîlkê xwe. Vayê buhar tê tevî keske sora xwe. Vayê buhar tê. Tevî jiyaneke nû. Bihar. Hewa hêdî hêdî germ dibe, derdor hêşîn dibe, kulîlkên rengîn vedibin, çûkên koçber vedigerin warên xwe, berx û karik li ser çîmenan dilîzin, morî ji morîstanan derdikevin, em kincên xwe yên zivistanê hiltînin. Em ji kêfa strana biharê dibêjin êdî ne berf mane, serma, çi xweş e xweşîna çema, bihar hatiye bilîzin lo bazin li ser çîmen û mêrga. Ez bi hêvî me ku bi li we be. Dema we bimîne xweş.